نزیکا سالێکەیە کەچا کورد پنار گورتەکین ئا خەلکا پارێزگەها بەدیسا باکوورێ کوردستانê و خوندەکارا زانینگەهê bû li bajarê Moglayê Tirkiyê ji aliyê hevalê xwe ve bi awayekî hovane hatibû kuştin. Lê heft mehin dadgehê ku jerê wê keça Kurd ceza nekiriye û berdewam rûniştina dadgehkirinê tê paşxistin. Kesûkarên Pinar Gultekin ji dadgehên Tirkiye bêhêvî bûne û dibêjin. Dadwer berdewam hiccetan dibîne û ku jerê keça wan ceza nake. Parêzerê malbatê jî daxwaza guhertina dadweran dike û dibêje hemû hewldanên xwe dixin tevgerê û dosyeyê dikin dosyeyeke navdewletî. Her wiha daxwaza zindanîkirina heta hetayî bo ku jerê Pinar Gultekin dikin. Şimdi biz Temmuz'da duruşma günü verildi 12 Temmuz'da. Me ji meha Temmûza sala borî ve berdewam li deriyên dadgehan daye. Dadwer jî her car hincetekî dibîne. Carekî bi navê lêkolîna li ser telefona şexsiya qurbaniyê, carekî bi navê dîtina kêrekî li nîzik termê qurbaniyê û carekî jî bi navê lêkolîna li ser jiyana vê keçê dadgehkirin berdewam dibe. Em hest pê dikin hewldanek heye bo sergirtina tawanê, guhertina xeta dozê, rawekirina tawanê bi rêya anîna hinek dosyeyên ku tu peywendiya wan bi bûyerê ve nîne. Dadgehkirineke ecêb di rojevê de ye. Eger bi vê arasteyê berdewam be, em jî neçarin berê xwe bidin dadgehên navdewletî. Cemal Metin Avcî yê hevalê Pinar ku tawan kiriye lê dadgehê Mukur hatiye got şeva 16 Temmûzê çûye mala Pinar û piştî wêya di navbera wan de nîqaş derketiye. Ew xendiqandiye termê wê xistiye nav bermîlekê û li baxçeyê mala wê benzîn pêdagiriye we şewitandiye. Piştre serê bermîlê bê çimentoyê girtiye. Xistiye nav bagaja otomobîla xwe û li nav daristanekê avêtiye. Ama düşünmüyoruz bir adalet çıksa bu. Em ji vê dadgehê bêhêvî bûn. Em her çi qas difikirin lê bawer nakin biryareke dadmen ji vê dadgehê derkeve. Berdewam daxwazê ji me dikin ji dozê poşman bibin. Em jî ve nakişin û berdewam dibin. Heta niha bêhna keça xwe dikim. Çawa dejiyê berdim, çawa poşman bibim. Daxwaza me ew e wî kesî em şewitandin bila dadwer me neşewitîne. Lê wiha dixuye ti dadperweriyek ji vê dadgehê dernekeve. Yekem rûniştina dadgehê li ser dosyeya kuştina Pinar Gultekin roja nehê mijdara 2020 li sêyemîn dadgeha cezayên giran a Moglayê hate kirin. Berdewam proseya dadgehkirinê tê paşxistin vê yekê jî bavê Pinar gelekî nîgeran kiriye û daxwaza dadmendiyê dike. Ortada hunharca plan Bûyereke kirêt tawanekî hovane û serpêhatiyeke trajedîk heye. Lê dema ku em berê xwe didin dadgeh û dadwer arasta hatiye guhertin. Em hez dikin em tawanbarin û tawanbar jî bê tawana. Dadwer heta niha ti biryarek di berjiwandiya me de nedaye. Hemû biryar bo tawanbarin. Ez jî ji vê derê radigihînim bi ti awayekî baweriya me bi vê dadgehê nemaye û me biriya parêzerên xwe daxwaza guhertina dadwer kiriye û hêvîdarin ku daxwaza me were pejirandin. Pinar Gultekin roja çarşembê 22 Temmûzê li warê xwe bajarokê xizana Bedîsê hate veşartin. Wekîla serokê fraksiyona HDP Meral Danîş Beştaş hejmareke zêde ya welatiyan û xelkê navçeyê beşdarî merasîma veşartina Pinar bûn. Cemal Metin Avcî yê ku jerê Pinar Gultekin heman rojê bi biryara dadgehê hate zîndanî kirin.